Hunermend Şerîf Qeyran wekû me zanî ku nûke albûma te berev dumahiyê ve diçî tu nûke hindek qonaxên dumahiyê jî hewa dest çend karekên dikî det albûma xwe da wekû me zanî jî te navekê nê jî bo albûma xwe danaye. Eger taybet te bo programê Fokus li ser vê çendê diyar kiribayan jî ji bo hejêkerên dengê xwe qonax çi qonax daye vê albûmê û dîsan jî gihiştiye kî ve? Silav û rêz ji bo gelê Kurdistan û temaşevanê Vîn TV û Vîn Produksiyonê. Sîda me êsta amade ye, navê sîdiya me na gihiştiye qonaxa bi nav Ez û Tu navê sîdiyê. Belê. 16 plak e. Gotin û awaz Kurê min in dîsin hunermend Kawa Kawanî jî alîkarî da min. Îzot heye dîsin. Sîdekî gelek baş meşhur kir. Em ê bên înşallah li Duhokê yek klîp dixwazim çêbikim û ji bo Hewlêr yek stranê navê min Hewlêr daniye. Min wî klîp çêbikim û êsta amade ye klîp. Ez jî klîp yanî CD amade ye ji bo çapkirin û heta dibin heta te panc rojan înşallah tê bê xwarê. Çawa te navê Ezoto danin ji bo çi Ezoto ji ber ku 16 track e jî. Çawa tu şiyayî navê Ezoto bijêrî? Navê sî yek strankî heye tê de ez û tu hemû dema çigê xweş e ez û tu dema xort be keçik be û navê stran strankî gelek taybet gotin Yusuf û ez nivîsame navê stranê ye û ez û tu çigê xweş e ji ber wê. Belê. Nuke Şerîf ev çi qonax da yani gihiştiye çi qonax ku bihêta belavkirin yan ku tu şê bêjin çi qonax ev albûme? Walla ji ber ketî destê çapkirinê yani hemû çîz amade ye master destê me de ye xilas bûye ji bo çapkirinê û bêxwarê êdî amade ye. Kengî wê tu bêjî hejêkerên dengê xwe çaverê albûma min bibe kengî belav be? Tu bên pirê tir 15 roj 20 roj yani inşallah de bigişe hîn 2012 yani hîn xilas nebe dê sîdeme dê bêxwarê. Her 2013 de sîdiya min no dê gav bidin. Gelek baş e. Şerîf dîsan jî girêbesta te çawa hat ji gel kompanya Vîn Production ji ber ku ev çendîn car e tu digel kompanya Vîn Production albûmên xwe belav dikey. Ev sîdiya min a sê ye ji ber Vîn Production belav dike. Û ez ji xwe bi Vîn TV min nas kirin xwe Kurdistana Başûr pirtir û ji bo ku gelek alîkarî dane min ji ber CD'yê min ji bo klîbê min û gelek ji bo aliyê televîzyon û aliyê bernama de ji bo ez wê şolê memnûn im yani gelek tiştekî baş e û Seyda Sewril ve Seyda Kawa û Seyda Rêvîn gelek alîkarî dan min ji ber vê albûmê jî. Spas siyawa dikim gelek ez xweşhal im û kêfxweş im. Ku min li dihî û dîsan jî çendîn caran li ser malperê te dîtî Şerîf wekû hesteka neteweyî tiştek wekû li ser hêzên ku yên derekî dihêne ser Herêma Kurdistanê wekû nerazîbûnekê Şerîf Qeyranî belav kiribû. Şerîf eger te pitir zêdehî daba ser vê çendê li ser wê nerazîbûna te belav kirî li ser Facebookê xwe yê taybet. Em ez wekî hunermendek ez qet tu car qebûl nakim êrişê Kurdistan herêmê Kurdistanê û weda dê wê qonaxê wê dê wê demê em jî bibin dê pêşmerge em jî bên ji bo welatê xwe em jî bikevin. Gelek gelek spas dikim ez jî xweşhal im û serkeftin.